Dema we xweş bê temaşevanên hêja, ji bernameya Pirsa Me Xelata We bi xelekek nû em îro dise pêşberî we ne. Îro me hatina bajarê Dirbêsiyê, wê gera me di nava xelkên wê de bê, pirs û xelatên xwe em ê bi wan re parve bikin. Lê pêşî em pirtûka xwe nas bikin ji bo piştre em mijara vê xelekê jî nas bikin. Rêber Apo wiha dibêje, Ez bawer dikim ku milîtanên me yên birûmet zêde di zanabûna wê de nebin jî, xwe di riya jiyana pîroz de balkêş feda kirin. Baweriya xwe bi wê roja ku şeref, rûmet û hezkirin dê çêbibe anîn. Radestî pergala kirêt û koledar nebin. Dema em di vê mijarê de rojên destpêkê tînîn bîra xwe, em ewle ne ku dê ev yek wiha be. Gerîlayên me yên ciwan hezar caran jiyana ku pergala sexte ferz kiriye nehlet lê anîne. Ev dozeke mezin e û girêdana zanebûna wan bi vê armancê ve girêdayî ye. Ji ramanên Rêber Ocalan pirtûka bi navê Şoreşa Civakî û Jiyana Nû bi zimanê kurdî êdî di nava destên hezker û evîndarên doza mirovahiyê de ye. Ev pirtûk ji zimanê tirkî ji aliyê Cîhan Paladoken ve wergerî zimanê kurdî bûye. Naveroka pirtûkê jî mîna ku di serî de hatiye diyarkirin û ji navê xwe xuya dike, tevahiya pirsgirêkên ku bi destên pergala desthilatdar û kirêt ve li ser civakê hatine sepandin, têne şîrovekirin û çareseriyan jê re pêşkêş dike. Bi dahûrandina dîroka civaka mirovahiyê, êdî hemû doz bi awayekî akademîk û zanistî dibin mijarên sereke yên vê pirtûkê. Pirtûk ji weşanên Komîteya Ziman û Perwerdeyê ye. Çapa wê ya yekem di sala 2009 de ji Çapxaneya Azadî û çapa duyem jî di sala 2017 de ji Weşanxaneya Şilêr hatiye weşandin. Di encama komployeke navneteweyî de ku hêzên navneteweyî û xwecihî her wiha herêmî jî ku tê de beşdar bûn, Rêber Apo di 15 Sibatê de li Nayrobî li Kînyayê dîl hate girtin. Wê pirsa me li ser vê komploya navneteweyî ya dermafê Rêber Apo de bê. Pirsa me jî ev e, di kîjan salê de Rêber Apo dîl hate girtin? Em ê vê pirsa xwe bikevin nava xelkên Dirbêsiyê de û em ê binêrin bê kî bersiva rast didê. Em niha jî gera xwe dest pê bikin. Ew merheba ji te re. Çawa yî? Tu baş î? Halê te çi ye? Walla elhamdulillah. Sax be. Em te nas bikin. Mihyedîn. Mihyedîn. Ka tu jî em te jî nas bikin. Navê te Mehmûd e. Navê te jî Mehmûd. Hûn hevalê hevdû ne herdu. Em pirsekê ji we bikin. Kerem ke. Hûn pirsa te jî hatîne yan na? Hesab pirsê. Li gorî pirsê ne? Ez ê pirsa xwe ji we bikim. Ka em nêrin bersiva rast we da ez ê xelat ki bidim we ne da jî ji xwe bersiva rast em ê bêjin. Çê dibê? Em tefiqîn wilo? Temam baş e. Rêber Apo di kîjan salê de dîl hate girtin? Hate girtin. Sala ku tê de hate girtin. 99. Sala 99. 99. Komplo 98 bû 99 hat girtin. Tu jî tevlî wî dibî? Tamam baş e bijî ji we re wela. Ê ka li gorî wê çi agahiyê dî hûn ser dizanin? Em şa dest pê bikin. Yanî herî dawî agahiya tê bîra me yani 2014 agahî jî hat. Birayî hevgirtî hevdîtin pêr çêkir. Erê. Wek dîtir yanî tu agahiyê me ser nîne ama yanî em rewşa temaşe dikin ama tu agahî ser nîne. Erê. Tecrîdê de ye wek em zanin. Tamam. Wekî wê 98 dest pê kir û 99 jî. 99 komplo pêk anî. Ha. Bi çi rengê bi çi rengê em ê xwedî lê derkeve? Bi her tiştê em ê çi tiştê ku dest me were em ê pê Em ê fikrî wî pêk bînin em wilo lê xwedî derkevin. Rast e. Fikrî pêk neynin em nikar lê xwedî derkevin. Bijî ji we. Bersiva we her dua jî rast bû. 99 de dîn hatiye girtin 98 de dest pê kir ez erkê xelatekê bidim we. Tamam baş. Baş ev ya te. Ev jî xelata te. Destê we sax bê. Bi xêr biçin. Oxir bê. Tamam merhaba ji we re. Çawa ne? Hûn baş in? Kî ji we jî hatîn pirsekê jê bikin? Ê, ka zê werin te baş bikim. Werin ez ê pirsa xwe ji we bikim. Kî ji we jê hatî bê? Ê, wa vay te karî bê hey. Navê te bi xêr. Emran Alî. Kam bîran? Emran Alî. Emran. Emran çawa yî tu baş î? Emran pirsekê ji te bikin. Tu jê hatî tu ne jê hatî? Ne zêde. Ne zêde. Ka belkî di vir de tu jê hatî bê. Tamam. Ez ê pirsa xwe ji te re bêjim. Heger zehmet bê ji te re ez ê çar bersiva bidim te tê yekê ji wan Dê ya sîdî xêr. Tamam. Xêr inşallah. Tamam baş e. Li gorî komploya navnetewî. Tamam. Rêber Apo di kîjan salê de hat girtin? Di 98 de. 98. Dawiyayê de bû niha teqrîben niha wan bû. Kengî hat girtin? E girtina wî di 99 de bû. Di 99 99 de bû. 98 dest pê kir. Û 99 hat girtin. 99 hat girtin. Tu ji bersiva xwe bawerî? Ez bawer Tê bîra te? Erê çawa bû xwedê? Wala min bîst Di wê dema xwedê hat girtin ji xwe yanî tu hebû yanî ne. Du e tamam di wê demê de tê bala min di di meha destpêka meha niha bû. Meha niha bû. Dest pê bûn û êrîşê Tirkî dihat mentiqê goyan divê serok ji Sûrî derkeve yan em ê êrîşî Sûrî bikin û li vir li ser seranserî hidûd yanî dibabe û û eskerê xwe leşkerê xwe anîbûn. Li vir yanî dest pê bû qey xuyanî bû tiştî hene îtîfaqiyat hene. Sûrî got ji serok xwest gotin û tê derkeve. Tê derkeve ji bo yanî ev şer û lêdan çêne bi navbera me û Tirkî de. Ê derket ja nizam ka bi ku çû destpêkê de. Derket ez bên bekî di meha çi bû Yekê de bû, duwazda de bû, enema zanin tê banan bi zebit. Elmuhim çû li Kenya hat girtin. Yani istixbarat nî hebûn tê li dû istixbaratê Tirkî bûn, istixbaratê Sûrî bûn, kî bûn em nizanim û hat Selman. Herî dawî di 15 Sibatê de not û neha de hat. Not û nehat. Not û nehe bû. Tamam ji bersiva te rast e. Û ji xwe yanî mijarê hemû xwe jî zanî ez ê xelateke bidim te û berî ku ez herim. Tamam. Tamam xelata me ev e. Em din te li te pîroz bê. Sax bê. Çikî dibêjî? Wey tu sax bê. Bi xatirê te. Te her hebî. Xalo merheba ji te re. Tu çawa yî? Tu baş î? Çaxê te bi xêr. Tabi ka zor bike li ka te rûnim. Navê te bi xêr xanim. Navê min Salim Hecî Husê. Û xelkê Dirbêsiyê ne. Erê wele. Ha tu vê dirê hatî xwe daye ber vê rokê. Erê wele. Erê xwedê. Tu jî xetiyar bûyî roj te re baş e. Wala xetiyar bûne berê em li aliyê Serê Kaniyê bûn gundê me Xerbe Cemoyê. Erê. Ana çete tê de ne. Ha hûn Serê Kaniyê ne hûn hatine vê derê. Erê gundê me li wir in. Ê ez xalo ez ê pirsekê ji te bikim. Serçavê me. Tamam. Li gorî Komploya navnetewî li gorî muamara duwelî ku li ser Rêber Apo çêbû, di kîjan salê de hat girtin? Rêber Apo di kîjan salê de hat girtin? Di 99 de bû. 99 bû. Tê bîra te? Erê çawa bû wê çaxê? Walla wê çaxê em bi ser cemala apê min bûn, Tiltemir em Rûsî bûn, mervanê me yê Tirkî jî cem me bûn, mêvan. Walla hema dora saet duwazdeh bi şev bû. Em li ber televîzyonê bûn me nizanî bi tirkî. Min dî navê Ebdulqadir bû pisma me kêm bû. Min dî got er me got çi yê û tepa xwe ket got welle apê me wa li ezmana ew girtin. Çawa kuro tê me fêm nekir televîzyonê tirkî. Welle wa got welle wa li ezmana ew girtin. Çawa got welle wa were dibêjî di teyarê de yî û misadê Îsraîl nizanim ku dorayê gişa tewqan di tayarê de girtin û ew de ji dewletek ecnebî diçû niza kîja dewletê Li Kenya bû. E Kenya Li Kenya hat kirin, Nairobi hat girtin. Û li jor li ezmana got wa ew tewqandin wa ew girtin. Erê. Erê wele. Ev e 99 bû, ekî 99 bû ne? Erê. 99 bû. 99 de. Erê rast e. Tamam baş e zakîra te hîn xurt e tê bîra te. Elhamdulillah maşallah. Ê de baş e. Tu bi silametî bê, her timî bi xêr bê. Ez ê xelatekê bidim te û ez ê herim. Tamam ji ber bersiva rast te daye. Wey sax bê te her hebî. Tamam. Xalo ez ê vê bidim te. Te pîroz bê, distê te sax bin, xatirê te te her hebî. Mîn di xweşiyê de. Ê tu sax bî. Merheba ji te re. Çay, em pirsekê ji te bikin. Ê, em ê pirsekê ji te bikin. Bêj. Tamam, navê te bi xêr? Xurûb. Grup? Navê te xweş e wala. Erê, zarokê te ne? Elhamdulillah. Tamam xwedî baş te bê. Ez ê pirsekê ji te bikim. Tu zanî bê zê xenatekê bidim te. Tamam. Çê dibê? Çê dibê. Tamam baş. Li gorî komploya navnetewî ya 15 Sibatê di kîjan salê de Rêber Apo hat girtin? Kîjan salê? Sala ku hatî girtin. Tê bîra min em sefê şeşa bûn îja el çiqas hebû ez nizanim bidabit. Ê tu di kîjan salê de çêbûyî? 1987. Yani 87 de çêbûyî. Eywa 20 تسعة بالضبط نما tê bîra min wilo wek wek xewnekê bû hat girtin wilo qirbalix çêbû wilo dicak alemî çêbû bes wilo بالضبط yani emrê min şixulê 12 salî bû بالضبط nema tê bîra min. Tamam ez ê çar bersiva bêjim yekê jî bineqê çê dibê? Bêj. Tamam 1992 1995 1998 û 1999. Min çar da. 92, 95, 98, 99. 99. Nizam gorî te wilo gorî tê bîra te. Asî hebkî zakîra wilo dixewinîne nizanim بالضبط çi xwaseyî. 98, 99. Yek ji wan ne? 98 belkî. Nizanim yekê bineqê. Ya 98 ya 99. E tamam ya 98 ya 99 yekê bineqê. 98. Ez بالضبط min ev ji te got nizanim. Erê. Xweş bîne bîra xwe. Karim bê 99. Bêj bê qerara min ev e. 99. 99. Sedî sed. İnşallah wilo be, inşallah wilo be. Tê biguherî yan tê serê bimînê? Bera serê bimîne. Bera serê bimînê. Tamam baş e bijî işte. Not û heşta dest pê kir komplo, not û neha de Eywa. Hat girtin. Hat girtin. Erê bersiva rast not û neha, 15 Sibatê not û neha. Ez ê vê ca têxim mixê xwe. Erê viya ber bala te bê. Tamam, tamam. Not û heşta komplo dest pê kir. Eywa. Muamere dest pê kir. Not û neha de êdî Eywa. dîn hate girtin. Gorî ez ê xelateke bidim te. Tamam baş e. Xelata me jî ev e. Destê te sax be. Xêr herî. Oxil be. Sax be. Merhaba ji te re. Ser çava. Navê te bi xêr? Ebû Çekuro. Çi ye? Ebû Çekuro. Çekuro. Eh. Ev navê eşîra wê ye? Navê eşîr malbatê ye. Wa. Wallah. Ev ji navê eşî hatiye? Ve ji eyarê pez hatiye. Zêrê wan pir bû berê. Zêr pir bûn avê ser sergûya ber sergûya bû. Ve şart bû toşa begara bû. Ve gerek got emanetekî min cîkê heyî. He ez bê ev emanet li ciyê xwe bê ez ji wan bêjim. Pa vekir eş bûyî wek çekurê. Zêr zêr dê ciyê xwe bû zêr. Eywa. Ha ji ji vê hatî. Ji bo wê navê we ma ew. Ew ew ma çekurê. Baş navê we xweş e wela. Ha ma şer ma kan. Ez ê pirsek ji te bikim. Xalê Ebûd ne? Kerem kiçikî dikî. Ez ê pirsê ji te bikim. Tu zanî bê ez ê xelatekê bidim te. Tamam. Li gorî komploya navnetewiya gul ser Rêber Apo çêbû. Muamara duwelî gul ser çêbû. Tamam. Di kîjan salê de Rêber Apo hat girtin? Sala sala ku hatî girtin. Ne 99 bû. Ya 98 ya 99 bû. Nema herdek. Ya 98 ya 99. Eh herdek. Yekî ji we bineqî. Wala ez bekî 99 bû zer nam bidê. Talya wê bû. Talya 98 bû. Talya 98? Yani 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 99 bû yani. Wan dora du dur de bû. Bir de Ha ha mir dert kir. Zêde me dert kir. Zêde ter dernake. Dew dert kir. Erê. Pazê Sibatê de hatiye girtin. Pazê meha di dua hatiye girtin. Ama ne de ok sibê. Du sib. Sibê îro îro sêzdeh me heye erê. Erê. Kîjan sal bû te got? Sala nû du niha bexzenem. Sala nû du niha. Tê bîra te yan na? Wa çare bîra. Çawa bû xutê wê çaxê te hatî girtin? Rok reş bû. Red feal çilo bû mesela? Xurt bû milet xurt bû bes dijminê me zêde qeweta me bû. Erê wala. Ema me bin xist. Erê wala. Yani piştî piştî ewqas sal ku hatiye girtin ema me bin xist. Me dikarî bû. Serkeftinê me yê di rojava de me me bin xist û ê her çar parçe Kurdistan. Erê her em serkeftî ne. Tu dibê not û neh ne xwe. Xweş jî tê bîra te. Xweş tê bîra me. Tu xwe diyar nebûye ne. Wah ne ya xort im îna. Bijî ji te re. Tamam em xelatekê bidin te ne xwe. Tamam em ê em ê vê xelatê bidin te li te pîroz bê. Destê te sax bin. Tu bi xêr herê. Kînga vê xwenê bike vê lê guhdayê bike. Ev rojê pêncşema derdikeve. Ser serê min. Pêncşemê saet 3:30. Çawa yî? Ser çavê min sax be. Ji te razî bim. Çawan? Şerîf. Şerîf. Şerîf ji xelkê Dirbêsiyê. Erê. Erê û yanî dilberê Dirbêsiyê yan? Na ji berê dil Dirbêsiyê. Ji Dirbêsiyê derneketî. Na. Ji Dirbêsiyê hez dikî? Çawa hez nakim? Axa Meroyo. Erê ne? Gelekî jê hez dikin ya. Erê. Erê wa. Şerîf ez ê pirsekê ji te bikim. Kerem ke. Tu zanî ez ê xelatekê bidim te. Kerem ke. Tamam. Kerem ke. Li gorî komploya navnetewî, muamara duwelî ya ku li ser Rêber Apo çêbû. Belê. Rêber Apo di kîjan salê de dîl hat girtin? Sala ku tê de dîl hat girtin. Walla ez dibêm 990 bû Xwedê min şaş neke. Not? Not. 1990 de. Ez dibêm. Nizanim. Not ya 85 ne miteekid. Tu gelkî dûr neçûye. Nizanim. Nizanim. Ez dibêm Ez ê çar bersiva bêjim te yekê cewab neqê. Tamam. 1992. Belê. 1995. Belê. 1998. 1999. Not û didu. Not û didu. Not û Te kîjan salê de hatî tinê? Not û pênc. Not û pênca de hatî tinê. Yani mana xwe xweş nayê bîra te xwe Na xweş nayê bîra min. Gor bersiva te da min, te îhtîmalat da min, pirsa te da te. Ew not û du. Ez dibêm gerek not û du. Şaş bê. Şaş bê şaş. Şaş bê min ya rastî ji te re bêjim. Bêj kerem. Erê. Tê ser wê bimînê yan na? Berê. Not û du a de tê bimînê. Şerîf. Careke dî lê vegere. Careke dî lê vegere ka. Biner yan tê bêje ew yan na ew. Wala ez bêm gerek not û du. Tê ser not û du a bimîne. Ser not û du a bimîne. Tamam. Bersiva rast not û neh e. 15 Sibatê 1999. Berê. Li Kenyayê. Berê. Li paytexta wê Nairobi hat girtin. Berê. Tamam. Tamam. Bersiva rast ev e. Tamam. 15 Sibatê 1999. Not û neh e. Tamam. Li wê derê li Nairobi li Kenyayê hat girtin. Berê rast. Tamam. Hat bîra te. Berê tamam rast. Tamam baş e bijî ji te re. Sê te sax bin. Tu bi xêr herê. Oxir bê. Ka ez ê pirsekê ji te bikim. Çawa yî tu baş î? Em ê pirsekê ji te bikin zanî biz ê xenatekê bikin te. Navê te bi xêr? Îsra Ehmed. Hûn ji xelkê Dirbêsiyê ne? Erê tê çi bikî? Tê herê malê yan? Erê wele ez ê herim malê. Wa tu ecele yî? Na wele. Tu ne ecele yî? Yanî me ji wextê te nexwar. Na ya adî ye. Wey tu sax bî. Ez ê pirsekê ji te bikim. Tu zanî bê ez ê xelatekê bidim te çê dibê? A adî. Temam. Li gorî komploya 15 Sibatê ya navnetewî ku li ser Rêber Apo çêbû. Rêber Apo di kîjan salê de hat girtin? Sala ku tê de hat girtin kîjan sal bû? A ku hat girtin. A sala ku hatî girtin. Wala ez qey 1900. Ê. 99 bû. Nizanim. Ez bi qey 1999. Erê li gorî te. Ji ber ku lawkê min di wê di wa çend roja de çêbû. Erê. Erê wala. Te te lawkê xwe. Te lawkê xwe navî kiriye çi? Rêzan. Rêzan. Erê kî nav lê kiriye? Wala bavî lê kir. Wa xwedî bihêlê. Û ser navê şehîdê cîranê me ye jî. Ha ê de xwedî bihêlê. Erê tu dibê çi? Tu dibê hezar û çiqas? 1999. 1999. Wirde wirde. Xwedê. Tu jê bawer î yan na? Wala ez bawer im. Ji ber ku Ez xeyarata bidim te yan na? Tamam ez ê xeyarata bidim te. Erê cana şaş dibê. Tamam. 1992, 1995, 1998, 1999. Not û do, not û pênc, not û heşt û not û neh. Û te gotiye not û neh. Tu dibê çi? Tê li serê bimînê yan na? Te got çi? Tê serê bimînê yan na? Min çar xeyara da te yek jê ji wan e te gotiye. Maqûl e not û pênc e? Nizanim. Te got, te got. Te gotiye not û neh. Ê welleh nizanim. Not û. Ez te serê bimînê. Ez li gor xwe bimînim. Ê tu li gor xwe bimînê. Tu naguhere. Na adî. Ma ez xwe serîm tê bê qey adî ya helewz. Tamam baş e. Bersiva rast ew weke te gotî not û niha 15 Sibatê de hatiye girt. Not û heşta komplo dest pê kir. Not û niha Rêber Apo hat girtin. Li gorî ez ê bersiva te rast ez ê xelatekê bidim te. Tamam baş e. Wey tu saxbî na heqê te ye. Ev na em ê deyn li vê derê şirim. Tamam baş e. Pîroz be li te. Tu bi xêr herî. Oxir bê. Xêr bişe. Derkevê bi xêr û silamet. İnşallah. Sax bê Wey tu sax bî. Bi xêr herî. Ha merhaba ji were. Ya dê merhaba ji te re. Çawa yî? Pirsekê ji te bikin. Ez ê pirsekê ji te bikim. Çi ye? Ê? Ka bêjî navê te bi xêr? Navê min Necwa Şêxo ye. Ya bi xelkê Dirbêsiyê ne bê. Ez ê pirsê ji te bikim. Ya Rabbi. Çi dike? Çi pirse? Çi pirse? Pirsekê ji te bikim. Tu zanî bê zê xelatê. Ez niha pirsa xwe ji te re bêjim. Te got ji xelkê Dirbêsiyê ne? Em ji Dirbêsiyê. Erê. Ya dê zê pirsekê ji te bikim. Rêber Apo di kîjan salê de hat girtin? Rêber Apo di kîjan salê de hat girtin? Sala ku hatî girtin kîjan sal bû? Walla nayê bîra min. Nayê bîra te? Nayê bîra min walla. Wirde wirde wilo piçkî wilo Ez zanim ji zû de hatî girtin. Erê. Zû de yê. Ey sal çend sal. Bes walla yanî bi zebit tarîxa wê nayê bîra min. Yanî not û çixasa bû? Ji te nêzîk bikim. Ez ser çara bêjim. Not û dida. Ez ser çara bêjim yekê bêje. Yekê bineqê. Tamam. Not û dido, not û pênc, not û heşt û not û neh. Kîjan e? Not Not û dida min got te te deyne kir. Mana tu ne ew e. Not û pênc. Nizanim yekê ji wana bineqe. Min got te not û du û not û pênc, not û heşt û not û neh. Yek ji vana ye. Di salekê ji van sala de hat girtin. Not û heşt. Ne? Nizanim. Yekê bineqî. Mana tu didayî. Yekê bineqî. Yekê bineqî. Hela didayî. Not û du, not û pênc, not û heşt û not û neh. Not û du. Ew jî dibêje not û du ema nizanim. Hela hela çi ye? Heşt û ne di du. Tu yekê bêje ez ê bêjim rast e ya na. Bê ya dawî bêje. Not û neh. Not û neh. Ê? Dev hemû ber te hatî not û neh. Ez çi dibêjim tu dey nake. Tamam baş ez ê bimînim ser. Ez ê bimînim ser. Not û neha de hat girtin. Not û heşta de komplo dest pê kir. Ya muamara serî dest pê. Allah yfik esru ya Rabbi. Wey tu saxî inşallah. Di not û neha de hat kirin 15 Sibatê not û neha de hat girtin. İnşallah bi xêr û selamet derkevin jî. İnşallah. Tamam. Ez ê xelatekê bidim te ez ê herim. Tamam baş e. Ev jî ev jî xelata te. Hedî. Pîroz bê. Dise te sax bin Hedî. Xatirê we. Xatirê we jî. Min xweşiyê de. Di nehê cotmeha sala 1998 an de komployeke navneteweyî ku ji aliyê hemî hêzên navneteweyî, herêmî û xwecihî ve der mafê Rêber Apo de pêk hat. Li gorî vê komployê jî di nehê cotmeha 1998 an de Rêber Apo ji Rojavayê Kurdistanê û Sûriyeyê derket. Li gelek welatên cîhanê geriya, mîna Yûnanistan, Roma, Moskova û herî dawî jî li Kînyayê geriya. Di 15 Sibata 1999 de li Kînyayê li Nayrobî Rêber Apo dîl hate girtin. Di encama dîlgirtina Rêber Apo de gelê Kurd li heme aliyên cîhanê û bi wan re jî gelên dostên wan rabûn ser piyan û ev komplo şermezar kirin. Bi dehan ciwanên Kurdan canê xwe dane ber agir û gihîştin asta şehadetê. Bi vê berxwedaniya gelê Kurd û dostên wan û ew ciwanên ku canê xwe dane ber agir, komplo bi bin ket. Belê temaşevanên hêja, îro mijara xeleka me jî li ser komploya 15 Sibatê bû. Careke din jî di vê bîranîna 15 Sibatê de em vê komployê şermezar dikin. Niha jî em digihêjin dawiya xeleka xwe, ji vir heyanî heftiya bê bi xelekek nû. Bimînin li benda me, niha jî bi xatirê we.